د دمکێدا کو خەڵک لە هەرێما کوردستانê derbarê kêmbûna ava serzeviyê dilgiranên lê ava binzeviyê jî kêm bûye. Lê gorî wan amarên ku berpirsên jêderên avê di semînareke girîngîdan bi ava jêrzeviyê zelal kirin, di dema niha de li beşek navçeyên herêma Kurdistanê ava jêrzeviyê zêdetir ji 100 mitran kêm kiriye. Avî jêrzevî dabeziyota xwarەوە. بەڵام ئێستا وەکو جەنابی وەزیر باسی کرد لە هەولێر لە 100 بۆ 120 مەتر دابەزیوتە خوارەوە. ئێمەش نمونەمان هەیە لە مەنتەقەی سیتەک. بیری 140 مەتری لە 70 مەتر ئاوی هەبووە. یعنی 70 مەتر ئاو بووە. بەڵام ئاوی نەماوە. ئێستا بیری 150 مەتری داوە. ئەوەشیان دابەزیوە بۆ 43 مەتر. یعنی کەواتە شوێنەکە فەرقەکە بە پێی بەرزونزمی. Lê gorî datayên Wezareta Çandinî û Jêderên ava herêmê sedemên kêmbûna ava jêrzeviyê pêwendiya wê bi hebûna hejmareke zor ji bîrên yasayî û neyasayî heye bi cûrekî ku zêdetir ji 22,000 bîr molet pê hatine dan û 22,506 bîrên yasayî jî hene. Hevdem bîrên yasayî zêdetir ji rêjeya pêwîst bi cûrekî ku Hewlêr pêwistiya wê bi 1500 bîrê heye, lê 11,000 bîr têda hatine kolandin. Wezîrê Çandiniyê dibêje lê pirsînê digel wan kesan da encam didin ku bîrên yasayî dikolin. Li deymangewa ta serîman hemû ke dezgeh bîrî nayasayan heye. Buarê em dezgehane li Herêmê Kurdistan bine derve. Bême kitabekî fermîş arastê hem bazikanî nûrî Herêmê Kurdistan dike. Her kesek dê mesela li beroberatî avî jêrzevî ême dawê molet dike xwe dinasêne teban we dezgehekê dibe derve ême regî pê dide. Ta serîman. Lê gor ve kolerên beşê Cîolojiya Zanîngeha Slêmaniyê li Herêma Kurdistanê ava serzeviyê û binzeviyê jî di çarçoveya yasa û rênemayan serederî pêranayê kirin, ev jî bûye sedema kêmbûnê û pîsbûna avê. پێویستە ئێمە برەو بە ئاوی ژەرزەوی بین چکۆمە خەزینێکی استراتیژیە بۆ نەوەکانی داهاتوومان و ئاوێکی شیرینەوەی پارێزگایی لێ بکەین هەم لە دابەزینی وەرم لە کواڵیتیشی ناکرێ ئەو شوێنانەی کۆگە ئاویانەمان هەیە کە دەوڵەمەند بە ئاوی ژەرزەوی کارگەی پیشەسازی گەورەی پیسکری لێ دروست بکەین و بێ ئاگامان لێ بێت. Lê Herêma Kurdistanê tevî kêmbûna rêjeya barîna befr û baranê hevdem zêdegaviyên welatiyan bo avê wiha kir ku ava jêrzeviyê kêm bibe û berpirsên avê jî matirsiya kêmbûna zêdetir nîşan didin.